بردفکê rêveberiya Xweser Luqman Ehmê li ser pêwistiya lehevkirina di navbera Hesedê rêveberiyê û hikûmeta Sûriyê de daxuyaniyek belav kir. Têda got lehevkirina li gel Şamê ji bo parastina sînorên Sûriye û ji bo çareseriya siyasî ya krîza wî welatî ye ji bo ku bawerî jî di navbera her du aliyan de çêbibe. Dibêje ew lehevkirina di navbera Hesedê û Şamê de wê ji bo bihêzkirina pêgehên hêzên hikûmeta Sûriyê be li ser sînorê bi Tirkiye re. Ew lehevkirin dibêje ji bo parastina sînore nayê maneya destêwerdana hikûmeta Sûrî di nava kar û barên rêveberiyê de. Her wiha got lehevkirin tenê di warê leşkerî de çê dibe. Rêveberiya Xweser dibêje beşeke ji Sûriyê û parastina sînor erkê artêşa Sûriyê jî. Hêzên herêmî Sûdê ji krîzên navdewletî werdigirin ji bo ku navçeyên din yên Sûriyê dagir bikin got. Her wiha eşkere dike ku Tirkiye heta niha ji welatên Rojava û welatên Ewropî ji welatên Erebî jî destûra êrişeke nû wernegirtine. Lê ev yek nayê wateya ku ew ê êrişî navçeyên rêveberiya Xweser neke. Rêveberiya Xweser dibêje ji bo rê li ber êrişan bigire di hemû warên dîplomatîk û siyasî de jî kar dike.